Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa ku miho şikurê Xuda bikê, miho nankoriyê nekê em ê behsa wê bikin. Xuda Eze we Celle di Qur'ana Kerîm de wiha gotiya. Gotiye min li bîra xwe bênin, ez jê we li bîra xwe ênim. Şikurê min bikin, nankoriyê nekin. Gotiye gelî însanê ku îman anîna bi bi limêjê û bi sebrê alîkariyê ji min bixwazin, muheqeq Xuda bi însanê sebirçî re ya. Gelî misilmana ni'metê ku Xuda li me kirin bê hed û bê hesêb in. Xuda Eze we Celle di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye. Gotiye eger ku hûn bêjin ni'metê Xuda em ê hijmêrin, hûn nikarin bihijmêrin. Hingî ni'metê Xuda zêde ne û zehf in. Di ayeteke dî de Xuda Eze we Celle wiha gotiye, Gotiye eger ku hûn şikur bikin, muheqeq ez ê ni'meta li ser we zêde kim. Eger ku hûn nankoriyê bikin, ezabê min î şiddetli ya. Pêxember aleyhî selatu we selam jî wiha dua dikir. Digot, Allahumma e'innî ala zikrîka we şukrîka we husnî îbadetîka. Digot, Ya Rabbî, li ser ku ez zikrê te bikim, li ser ku ez şukrê te bikim û li ser ku ez ji te re xweşik îbadet bikim, ti alîkariya min bika, ti yardima min bika. Gelî misilmane, ni'metê ku Xuda li me kirin gelek in. Mesela Xuda Eze we Cella ev erd ji me re rast kiriya, çiya tê de danîna, Bax û bexçe û kahnî tê de çêbûna, heywan dane ma, em li ser behrê diçin, gemî, em di hewayê re bi tiyara diçin, li ser erdê bi ereba, bi texsiya, bi otopoza diçin, evana hemû ni'metê ku Xuda dane ma. En ni'meta mezin jî Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Sihet a û wextê boş a, gerek miho qedrê va ni'meta zanibê û miho şukrê Xuda bikê. Şukur, Ne ew e ku go hema miho bi dev bêjê bê ya Rebî şukur ji te re. Şukurê qelb gerek miho îbadetê Xuda bikê. Şukurê qelb gerek miho tefekura Xuda bikê. Şukurê a'dayê miho, destê miho, lingê miho, çavê miho, zimanê miho gerek miho ji Xuda re îbadet bikê. Miho bi zimanê xwe bêjê bê La îlahe îllallah. Nînin ti îlah ji xeynî Xuda pê va. Miho bê Subhanallah, ti ji her tiştî paqij î ya Rabbî ji her tiştê kêmayî tî paqij î. Miho bêje Elhamdulillah, çiqa wesfê bi qencî hene ya Rabbî ji te re bin. Miho bêje Allahu Ekber, ya Rabbî ti ji her tiştî meztir î. Êdî gelê misilmana gerek miho şukurê Xuda bikê, gerek miho zikrê Xuda bikê, gerek dewamlî miho îbadetekê xweşik ji Xuda re bikê. Çunku onemlî olan ku miho xweşik ji Xuda re îbadet bikê. Xuda Eze we Celle di sûretê Mulk de wiha gotiya, Gotiye ew Xudayê ku saxbûn û mirin çêkiriya ji bona we îmtîhane bikê ka kî ji we yê ji Xuda re deha bêhtir îbadetekê xweşik bikê. Onemlî olan ku miho ji Xuda re îbadetekî xweşik bikê, miho îbadetekî bilinçlî bikê. Çunku Pêxember aleyhî selatû weselam jî di hedîseke xwe de wiha gotiya, gotiye En emelê bi xêr welew emelê ku dewamlî ya welew ku hindik jî bê. Yanî îbadetê miho hindik jî bê bila dewamlî bê. Em nabêjin bila îbadet hindik bê. Dewamlî gerek miho îbadetê xwe zêde jî zêde bike, lê belê miho nikaribê zêde îbadet bike jî bila dewamlî bê. Êdî Rebbê Alemê me bigerêne ji wa însanê ku şikurê Xuda dikin, me bigerêne ji wa însanê ku zikirê Xuda dikin, me bigerêne ji wa însanê ku hemdê Xuda dikin. Rebbê Alemê di dinyayê de jî qenciyê bidê me, Di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Xwe Rebbê Alemê zarokê me salih bikê. Rebbê Alemê me bigerêne ji wan însanê go li mêş dikin û zuriyeta me jî bigerêne ji wan însanê go li mêş dikin. Rebbê Alemê duayê me qebûl bikê. Rebbê Alemê me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bikê. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê Alemê re bin.